بەشە دووەمین یا پاکێتên alîkariyê pakêtên xorakê ku zêdeyî 13500 pakêtên alîkariyê li xwe digire. Sibeha îro ji bajarê Qamişlo ji herêmên Rêveberiya Xweser ber bi peravên Sûriyê ve hatin şandin. Îro danê sibehê înisiyatîva gel ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê 15 kamyonên barkirî ku ji zêdeyî 13500 pakêtên alîkariyê pêk tê ji bo herêmên peravên Sûriyê hatin şandin. Karwanê alîkariyê ku ji pakêtên alavên paqijî, xwarin û dermanan pêk tê bi çavdêrî û sponseriya Rêveberiya Xweser heyva Sora Kurd û destpêşxeriya jinan bi rê ket. Berdevka Kongra Star ya bajarê Qamişlo İbtîsam El-Hesên anî ziman ku ew bi hemû rê û rêbazan hewl didin piştgiriyê bidin, xelkên peravên Sûriyê de ku karibin carekê din xwe li ser piyan rabigirin. خوا وەکی ژن وەکی هەموو گەلێن ئاشتیخواز گۆ دخوازن هەر کەس بژیانەکە ئازاد و ڕوومەت و ئاشتیانە و ڕەحاتی دەرباس بن پر زەحمەت بوو ژمەرە گۆ ئەف گەل بێ قڕکردن و سیستەمەکە قڕکردنی دەرباست بێژ بۆی ناکێ بێ ئەنسیاتیفە گەل ئەف خەبات هات مەشاندن لەسەروی ئەساسی ئەژی ئەم ئیرۆ بێ ڕێدەکەڤش بۆ ئەم یعنی هەوڵ بدن بێ ئالیکاریە بگەێنن گەلی خۆی عەلەوی.